Lane artêşa Tirka dagirker li herema şehîd Delîl a Rojavayê Zapê sê caran bi droneyên bombebarkirî êriş bir ser tünelên li şer ên li qada berxwedana ya girê Amediyê. Êrişên artêşa Tirka dagirker ên bi balafirên şer ji wiha ye 28, 29 û 30 Nîsanê li herema şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qada berxwedana ya girê Biharê pênc caran bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. Dudiyê Gulanê li herema şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qada berxwedana ya girê Biharê careke bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. Êrişên artêşa Tirka dagirker ên bi çekên giran, top û obusan wiha ye. Yek, di du, sisê û çarê Gulanê li herema Xakurkê qadên berxwedana yên Lolan, Şehîd Şerîf, Sinûnê û Xinêreya Jor 13 caran li herema Garê qadên Girê Kun, Girê Reşîd, Girê Zengil, Girê Sîser, Girgaşê, Spîndarê, Mijê, Derêşê 302 caran li herema Metînayê qadê berxwedana yê Dergelê, Şelazê, Beşîlê, Serê Metînayê 1278 caran li herema Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê qadên berxwedana yên girê Amediyê û girê Biharê 394 caran bi giştî 1987 caran bi çekên giran top û obusan hatiye bombebaran kirin. Di navbera yek û sê Gulanê de jî artêşa Tirka dagirker li herema Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê li qada berxwedana ya girê Amediyê bi kepçiyan êrişî tünelên me kiriye. Destwerdana hêzên me ya gerîla êrişan jî wiha ye. Di yekê Gulanê de li herema Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê li qada berxwedana ya girê Biharê yekîniyê me Şehîd Axîn Mûş bi droneya kamikaze li konteynereke dagirkeran xistin û sistemeke radarê hatiye îmha kirin. Di heman rojê de kepçeyeke zirxî jî ji alî yekîniyên me Şehîd Axîn Mûş ve bi droneyeke kamikaze hatiye îmha kirin. Dudiyê Gulanê de li herema Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê derb li çepereke dagirkeran hatiye xistin li hemberî dagirkerên ku bi çekên giran êrişî tünelên me yên li qada berxwedana ya Sêrgelê dikirin. Yekîniya me ya Şehîd Axîn Mûş bi droneya kamikaze çalakî kir û di encamê de dagirkerek hatiye ceza kirin. Sisiyê Gulanê de li herema Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê çekeke doçka ya li hemberî tünelên me yên li qada berxwedana ya girê Amediyê dihate bikaranîn ji aliyê yekîniya me ya Şehîd Axîn Mûş ve bi droneyê hatiye îmha kirin. Navên de ragihandûn û çepemeniya HPG bi daxuyaneke ragihand ku sê hevriyên wan li herema Zapê şehîd bûye. HPG têkildarî şehadeta rêhevalên xwe vanagahiyan dide. Hevreyên me şoreşker Mazlum Malkoç, dijwar Ararat û Bas Çalak 18 Adara 2023 de êrişa dijmin de şehîd bûn. Di berxwedana destaniya li Zapê de wek mîlîtanên fedayên Apoyî erkên xwe yên şoreşkerî hemû bi cîhanîn. Di şert û mercên herî zehmetên Zagrosê de gelek xebatên şoreşkerî kirin. Bi sekna xwe li her qadalê bûn nûnertiya tevger azadiyê kirin. Di serî de malbatên hêjayên hevreyên xwe em ji tevahiya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Alaya berxwedanê ya ku hevreyên me dewrî me kiriye em ê bi serketinê li ba bikin. Xeyala şehîdan a rêbertî û Kurdistana azad teqez bicîpînin. Nasnameyên şehîdan wiha ne: Vedat Işık, bi nasnav şoreşker Mazlum Malkoç, navê dayîkê Sultan, navê bav İsmet. Li Şirnexê ji dayîk bûye, di 18 Hezîrana 2023 de li Zapê şehîd bû. Özkan Kaya, bi nasnav Dijwar Ararat, navê dayîkê Sevîm, navê bav Bahattin. Li Agirî ji dayîk bû, di 18 Nîsana 2023 de li Zapê şehîd bû. Abdulhalim Baran, bi nasnav Baz Çatak, navê dayîkê Medîne, navê bav Eyüp. Li Wanê ji dayîk bûye, di 18 Hezîrana 2023 de li Zapê şehîd bû. Navenda ragandin û çepemeniya HPG bi berfirehî xala her sê berxwederên Zapê kir. Li ser şehîd şoreşker Mazlum ev agahîdan. Hevreyê me li Şirnexê di nava malbateke welatparêz de ji dayîk bû. Di zarokatiya xwe de rastiya dijmin nas kir û ket nav lêgerînê. Sala 2011 berê xwe da nava refêtgirî. HPG têkildarî şehadeta rêhevalên xwe vanagahiyan. Walatiyên ku çûn serdana Şîna Sırrı Süre Önder Ali Ahmedê soza mezinkirina têkoşînê dan.
Walatiyên hatine serdana şînê önder weke qasîde aştiye penasekirin û xemgîniya xwe wihanên ziman. Müşehra Ülker dazanî ku önder ji ewil biriya fîlmekî nas kiriye û gelek pêkî xweş bûye. Wî navê xwe li dîrokê nivîsand, wî ji bo gelek kurdestê xwe danî binkevir ji bo pêşeroja me têkoşiya gelek pê êşiyam ku beriya aştiyê bibîne çû ser dilovaniya xwe têkoşîna wî didome. Zekiye Yılmaz jî got ku ji ber xemgîniya xwe ya ji mirina önder nekariye heta serêsibê raze Zekiye Yılmaz önder weke keseke ketkar nirxand û got ku ev ê têkoşîna wî bidomînin. Sema Koç ku tevî önder di xebatê de cih girtiye jî ev tiştanî ziman. Têkiliyên wî yên bi mirov re pir xurt bûn. Gotin û hestên wî bandoreke mezin li me tevan kiribû. Bêyî ku aştî bibîne me ew winda kir. Soza me heye ku dê aştî û biratiyê bînin vî xakê. Me ala wî dewirgirtiya û rihê wê bila şad be. Hevseroka giştiya ÖHD Ekin Yeter ku hatibû serdana şînê jî wiha dibêje sırı süre önder ji bo gelên bindest û ketkarin kesekî gelek bi qîmet bû. Di tevaya jiyana xwe de ji bo aştiyê têkoşiyaye. Banga me li hemû gelan û kesên demokrasî û adaletê dixwazin ew ê ku xwedî têkoşîna hevalê me sırrı derkevin soza herî mezin a ji bo sırrı mezinkirina têkoşîna wî ye. Ji dayîkên aştiyê Necmiye Yaşar jî got önder bi her awayî nûnerê nirxê mirovaniyê bû û got sırrı süre önder kesekî aştî xwaz bû em ê têkoşîna wî mezin bikin. Harun Özün jî got dê rê hevalên önder têkoşîna wî bidomînin û got em xemgînin şîna me didome. Musayê Aştiye ev sernavê nivîsa rojnamavan Rauf Karakoçan e. Karakoçan di nivîsa xwe de sırı süre önder bibîrtîne û dibêje ew yek ji paydaşên Pirsgirêka Kurd bû. Pirsgirêka Kurd jî pirsgirêka herî girîng ya Tirkiyeyê ye. Lê sırı süreya önder bi cesaret li keleka gelê Kurd rawastiye ye. Li her cihê bêyî tirs û fikar rastî bilev kir û ji dayîna berdelên ticarî xwe nedalî. Li gel pirsgirêkên giraniyên tenduristiyê jî di oxira doza aştiya gelan de tawîz neda. Di pêvajiyên çaresîriya pirsgirêka Kurd de birola sereke û herî çalak rabû. Rojnamevan Karakoçan dibêje desthilatdarên Tirkiye kesên ku dixwazin pirsgirêka Kurd çareser bikin yan tune dikin yan jî davêjin zindanan û dewam dike. Li gel her tiştî û li gel herkesî sırı süreya önder têkoşîna xwe doman û bu Musayê têkoşîna aştiyê. Ji bo bedela aştiyê ne tenê destê xwe bedena xwe yan nexweş westiyayê û bi temamî xisbinê vî barê. Weke Musa li dijî firavûnên serdema me têkoşîn kir. Sırı süreya da asta şehîdê destpêkê û fedayî aştiyê ye. Di keseyata xwe de li ber mirinê jî aştî paraz û piştî mir jî civakên Tirkiye li yek qadê li yek çaryûna gihandin hev. Divê em diriya aştiyê de bimeşin ala ku sırı süreya önder hiştiye hilgirin û hêviyên wî bi serkeftinê tajdar bikin. Piştîbanga rêbera Poya Aştî û Civaka Demokratîk gel li benda gav avêtina dewleta Tirkiye bi taybet malbatên girtiyan dixwazin aştî çê bibe û zarokên wan werin berdan. Xwişka Veysel Aktaş Meliha Çetin jî yek ji wan kesan e. Veysel Aktaş ji adara 2015 ve tevî Ömer Hayri Konar û Hamîdî Yıldırım li zindana İmralî tê ragirtin. Xwişka Veysel Aktaş Meliha Çetin derbarê banga rêbera Podê ji ajansa jîn nivîsî axivî. Meliha Çetin diyar kir ku 5 sal e birayê xwe nedîtiye û daxwazên xwe wiha tîne ziman. Em dixwazin bariş çê bibe. Türk dibe, Kurd dibe, Çerkez dibe, Erewî dibe, çi dibe biravin em giş însanin. Yani em dixwazin barişa xweş çê bibe. Em dixwazin adim kîbarî jin ba hefsiyê me nexweş ê cezayê wan qetiya giş bê berdan. Dana gere görüşeba mesela tew tu nebaş 15 recakê 10 recakê ew jî ne cîkî qorayden ha. Cihan pir zor û zehmetin. Birayê min jî gava 30 salek wî tê de ye. Xeber jê tune em nizan wê berdin. Welatê me welatî xweş e. Welatî xêr û bêr e. Welatekî bi bereket e. Em naxwazin welatê me xerab be. Em naxwazin li hev kevin. Em dixwazin bariş be. Em giş destê hev bigirin.
Endama inisiyatifa peyüstiya min baştiye heye Mukaddes Erdoğdu rol u misyonajınan adı aştiye denirxat. Mukaddes Erdoğdu Diyarbakır u beyjinan aştine pekane u hagort şer jari hişmendiya serdest emiran ve temeşandın. Jin jibu şer bisekine bisalan ele hemu qadeyen dan tetkoşen. Brez Öcalan de 27 Şubat de bangeke diroki kir jibu şer bisekine. De sala 2013-2015 ne pevajoye ke aştiye bu. Le ev pevajoya ku hevid da hatte xrab kirin u şer girantır bu. 10 sal derbas bu iru emdi sakala aştiye diken. Bang aştu Vaka demokratik ve aştiye bine velet dve hükümetci jibu aştiye pek vere edi gavan bavije. YPJ kiryarê Nidîjî Dürziyan şermezar kir. Fermandarê giştiya YPJ derbarê kiryarê Nidîjî Dürziyan de daxuyaneke nivîskî weşan. Daxuyanî wiha ye vê pergala cihadîst û aqlê wê li beramberî gelê me yê perava Sûriyeyê komkujî û jenosîd pêkanîn. Îro em dibînin ku ev desthilat bi heman hovîtiyê êrişî gelê me yê Durzî jî dike. Gelê Durzî jî PKK'yeke gelekî qedîm e û ji bo serxwebûna xwe her tim di nava têkoşînê de bû. HTJ bi aqlekî serwer dixwaze gelên قدیم یین وک علوی و درزی بخه بن کنترل خو جبروی که دنابرا گلن هرم ده ناکوکین مذهبی و الوسیان آواتکه دخوازه بوان ناکوکی و فتنه یان ر سیاست پارچه بکه او رو بده مشاندن اما که یکینین پاراسنا جنیه پجه وان کریار تروریستی یلدیشی گلمه درزی به توندی شرمزار دکن اما هر تیم لهمبری توای ایریشن تروریستیین سیستمه که sistematik en ku nırxê mirovî û bi taybet yekîtiya civaka Sûriyê hedef digire bu bisekinin. Parasna cevherî ji bo avakira civakek azad û demokratik garantiya bingehîn û yêkaneye. Tenewek jin em dikarin pêşengiya vê qonaxa hesas li Sûriyê bikin û herêmê ber bi ewlehî û aramiyê ve bibin. Dibe hemû jinên herêmê û cîhanê berpirsiyartiya xwe yên dîrokî bigirin ser milê xwe û têkoşîna xwe bilind bike. Piştî sedû 17 rojan ber xwedana gel ajbû parasna bendava tişne îrû bidawî bû. Şandeyek ji reveberiya Xweseriya Demokratik a Herêma Bakur û Şatê Sûriyê serdana berxwedêrên bendava tişinê kir. Hevserokê Mêsa Revebera Reveberiya Xweseriya Evîn Süwêd û Hesên Osman di şandeyê de amade bûn. Piştî pêşwaziyê ji bo giyanê şehîdan deqeyek rêz hat girtin li pey rêzgirtinê hevserokan daxuyanî da çepemeniye. Daxuyaniya Kurdî ji aliyê hevserokên Mêsa Revebera Reveberiya Xweseriya Evîn Süwêd ve hat xwendin. Evîn Süwêd pêşî şehîdên berxwedanê bendavê bi bîr anî û hemû kesên di nobeta parastinê bendavê de cî girtine silav kir. Hevserokên Mêsa Revebera Reveberiya Xweseriyê Evîn Süwêd herî dawî got wê têkoşîn û berxwedan li dijî her xeteriyekê heta serkeftinê dewam dikin. Qasede li Dêra Zorê êrişî Daişê şikand navêna ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qasede têkildar êrişa çeteyên Daişê ev agahî li ser malpera xwe par vekir. Hêzên Sûriya Demokratîk êrişên Daişê a terorîst li ser tugaya zibanê ya hêzên me ya li gundewarên rojhilatê Dêra Zorê têk bir. Şervanên me bersiva êrişê dan û şereke dijwar derket ji ber derbeyên giran û berxwedana xurt a şervanan şaneya terorîst neçarma bireve. Qasede Diyarbakır Komisyona xwe parastina ewlehiya herêmê ji şaneyên rêxistina terorîst berdewam dike. Li Leipzig, Paris û Bodensê bîranîna şehîdan hebû. Li bajarê Leipzig ê Almanyayê şehîdên Qasedê pêşeng Alî Aliko li bajarê Bodensê Almanyayê di Sosarya û li paytexta Fransa Parisê jî di şexsê Sırrı Süreyya Önder de şehîdên Meha Gulanê hatin bîranîn. Di merasîma Leypzigê de şervanê Qasedê pêşeng Aliko ku 19 Nîsanê de li herêma Tîrwaziyê û kekê pêşeng Aliko Arif Aliko jî ku sala 2018 li Efrînê şehîd bû hatin bîranîn. Digel malbat û xizmên Aliko gelek kes beşdarî bîranî nebûn. Çalakî bi deqeyekê rêzgirtinê ya ji bo bîranîna şehîdan dest pê kir. Bi navê koma wê axaftin hatin kirin û di şahsê Sırrı Süreyya Önder de hemû şehîdên Meha Gulanê hatin bîranîn. Di bîranê de sînavîzonek li ser jiyana her du birayên Aliko û têkoşîna wan hate nîşandan. Li bajarê
بودنسی آلمانی جد سوساری هات بیرانین شهید سوساری سال 2019 لناوچیا که ماه ارزینگانه لگل دو هوالین خواه شهید بو لبانیوی ملون اپایتخت فرانسا پاریس جیل ناوین دچواکا دموکراتیک آ محمد تونج دشاس سر سوریه önderde şehidin mahagulane hatin biranin. De birane de sinevizyona ser şehidin mahagulane hatin nişandan o duruşman şehit namirin hatı qeyrin. Lafrine işkence o erişen ser sivilan devam dikeri xisna mafemruvan a Afrin Suriye ragand ku çeteyen paramiliter yen El Hamzat a gireday devlet atıka dagir kerdu diye gulan ile cuvane binavi Mehmet Ceber işkence kirine. Xisna mafemruvan gut ku Mehmet Ceber jibajaru ke meydane ke. Dema Mehmet jibu ser raskirna tora internete diçu gunde şorbe leydan xwar o خراج جهات استاندن رخصنه دست شانکر کو ده همان روژه ده کسین لگونده فیرکانه یا شرانه هاتنه بجهکرین بله لجوانه بناوه کامران حسن بکر رشاندنه و او بیریندار کرنه Navenda çavdiriye mafemruvan Suriye Sohre Ragand kule deverin cudayen Suriye'de 24 saatin davide bikemani 7 saatine kuştun. Sohre vaat beşe li bajare deraye komeke çekdar kule motorsiklete bu endameke hezen deslata şame kuştiye. Li bajare hamaye kesek jale çekdar elme hatiye kuştun. Li bajare babe yegundevare Halep'e girtiyek digirtike haçeteyin devlet atırka dagir kerde jiber işkenceyi jana hoş destaye. Li tertuse ji hezen evlehiye yen deslata şame biser گنده باقی یه بازار دیر کیش گرتنه او دما ولباران ده جوانه که کشتنه لطاخا و دی زحب آهم و سجی جنه که جالی چکدارن نه ناسبه هاتیه قتل کرن لگنده قبه یا باکور حلب جی جوانه که جبر تقین ماینه که یا برماهی شهر جانا خوش دستایه لگنده بوراق آسیو دیجی اندامه که هیزن دستلاتا شامه ده شهر لهمبری چکدارن خوجهی ده هاتنه کشتن روزنامه عربی دو شناخوی ایرو و ایریشن اسرائیلی سر سوریه شر حوسی و اسرائیل هر و برنامه نوکلئر ایران نرخاند. روزنامه شرق الاوسط بالکشانسر ایریشن و داویه اسرائیل سر سوریه و دیار کرد که ایریش نتن رژیم دیگه هدف لده همان تمده آرمانش که دولت سوریه جهندر و بفتسینه او و دناو آلوزیان بفتسینه که بدمه را به سدما جهف کرنه. روزنامه işaret به وی که کرکو پیدنگیا ناو نتوی و هلوستا ارنی عربی‌بریا دولت نیکوی آمریکای سرک وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو تشویق دیگه کو سیاست انخوین فرض کردن روشه بدومینه. هات گوتن روشه هیا سوریه خطریه که چیدیکه کو سینور ویجی در باز دیگه و دبی کو باندوره لبنان، عراق و اردن و ترکیه دیگه. روزنامه العرب آلوندونه آلوزیا دنابرا اسرائیل حسیان دیگه روژه. روزنامه کوچی دا ایریش حسیان ابو فیزیان آل در دورا بالافرگه ها بن گوریان دازانین کو فیزه جالی ایران و هاتی چیکرین و گوهرتین تکنیکی ین راست لحاتی کرن. روزنامه اویریش وکه دربه که مانوی یا خورد لهمبری تل آوی نرخان دبه اسرائیل برسوکه گرام بده. دبه لدورین استراتژیک النسانا و سیدایه بده و بتایبتی دورین کو گومان تیکرین پسپورین ایرانی لهنه بکه آرمانچ. لگور روزنامه ایریشا حسیان برفره بونا کپاسیتین هیزن هرمه ین ایرانه و گوهرتینه که استراتژیک ده رگزن شرده نشان داده. اوجی روشه اولهیه لرشتاتا ناوین آلوستور دیگه. مالپرا الا پیجی کو دوسیا نوکلئریا ایران نرخان دست شانکر کو تیوی چاودری آژانسا انرژی اتمیه ناونه تیوی رژیم ایرانی به سالان سیاست که سیستماتیک خاپاندن لهمبری جواکا ناونه تیوی دمشینه. لگوری همان مالپری ایران به ایدای مذاکره و دیپلماسی سیاست رازکرنه هیزن روژاوا بکار آنی داکو پیشخستنا برنامه خویا نوکلئری بدومینه. لهمبری وان سیاست آنجی بانگا خردگرنا چاودریا ناونه تیوی خاطیه کرن. بلکه جمعنو چه نیرو پیشکش کرنج بگودار کرنه و سپاس آنا خاطر و دماش.
سوسیالیزم ده اصرار دمروبون ده اصراره لدیجی مرن جیان لدیجی کولتیه آزادی سوسیالیزم چقدر دکاره روشین و رونی بکه ev geringe. Jberko sosyalizm rêberê bîrdosiya me ye, ango, reng, heş û ruhê we bimeşîne. Ev nebin dê ling çi bikin, ked û hevdana çors xizmetê jê dijmin radikin. Sosyalizm wek bîrdosî hilbişartin ji bo me nirxek berze, hewce û rast e, gel û dikare ve ronî bike. Gel û hûn dikarin bi sosyalizmê ra vejîn û ronak bibin. Bîrdosîn cuda jî hene. Hinek netevperestî dikin, hinek jî olperestî dikin. Ev jî dikarin heta radeyekî rastiyan bilêv bikin. Dikarin mirovan rakin serhevdanê. Lêberê ew ji ber hinek sedeman di nêvenga me da serneketine. Sadî salan e wer dixuyê dê İslamiyet netevperestî te encamê nede. Me jî got dibe ku sosyalizm bibe. Ya rastî îdî hevce nake zêde behsa dîrok, rêgez û PKK'yê bûna sosyalizmê bêkirin. Yan jî xalên ku ez ê bixwazim bi sosyalizmê bilêv bikim wê di rastiyê da çiqas dikare ve dahorîne. Sosyalizm pêşî ev e, elbet bi temamî ne ev e. Ya girîng dahorandina ve ye. Me di serî de xwest PKK'yê bûnê weke pêşkeftinek ferasetê binirxînin. Me xwest bi kasî mirovê bihiş, baldar û fehma avakirin û derxistina holê pênase bikin. Rêgeza sosyalizmê ya herî bingehîn ev bû, lê belê niha lê denirim. Pêkan û asla pêşkeftina vê ya bi we ra pir sînûrdar e û hûn red dikin. Baş e çima? Ji ber ku hûn pir ji xwe ditirsin, lewra pênase nakin. Yek jî sedema herî bingehîn a keseyeta revok jî ev e. Di xisletên netewî û civakî da ev qasî pêşkeftina keseyeta revok di nava me da çi rave dike? Rave dike ku di seknek pir xeternak da ye, ger li xwe binêre, bibîne û binase dê bitirse. Lewra dibêje, min nedît, ez ê birevim, jê nedîtî we bêm. Ma bi tirsa ji rastiya xwe û reva ji rastiya we mirov dikare bigehe cihekê. Na, di rewşek kambaxtir bêjîn. Yaqîn dikim yek jî sedema herî bingehîn hûn pêş nakevin an jî raveya wê ev e. Hûn ji xwe ditirsin û direvin. Hûn bi giştî ji xisletên mirov ên bingehîn taybet jî ji xisletên netewî û civakiyên me ditirsin. Xala ku min weke rêber wêrek nêz bûm, dawî li revê anîn û bêtirs hevdana fêmkirina rastiyan e. Di vir da biryardar bûm, min ev esas kir û wêrek bi ser da çûm. Kesê ku wê hinekê ji kûranî nezane, hîs neke, nebihîse, fêm neke û bi vê ra jî hewl nede xwe binase, ji heywanekê kambaxtir e. Wê ji bo we û herkesî vekirî dibêjim. Nikarim pênaseya kesê ku ji her hêlî ve rastiya xwe fêm nake bikim û nikarim ji wan re pêşim mirov. Kê e dijî? Çawa dijî? Dijîn an jî najîn. Pêwîst e em rêgez û nirxên bingehîn ên mirov dike mirov fêm bikin. Bê ku bê fêmkirin bi kasî misqalekî ji gav nayê avêtin, ma em çima hevdû dixapînin, ma ez ê çima bi şerwantiyek erzan ve xwe jî û we jî helak bikim. Ma ez ê çima her roj bi dilêşî û her roj bi ax û nalînê xwe jî û we jî tengav bikim. Me xwez bawer bikin, îddiayek we heye û bêjin, ev di nava lêgerînekê dan e. Lê bi pêkanîna wê ra dibe ku me jî xirabiya herî mezin li xwe kiribe. Di çi manê da? Di maneya em çiqas pak dane. Derket olê di derhekê mirovan da ji xêrê ve hizirîn çiqasî dixapîne. Di rêgez, biryar û ya herî girîng jî di raveya pêkanîna wê ya pratîkî da ev qasî bê îdabûn û dev jê berdan heye ku ji xwe ne di xema we da ye. Nêzîkbûna wisa çêbûye, dê çi manê? Lewra ne gengaz e ku mirov metirsîdar nebe. Windakirina herî hêsan rastiya mirovek tinebûyî rave dike. Dibin her windakirina hêsan û binkeftinê da rastiya mirovê ji xwe ditirse û ji xwe direve heye. Em xwe naxapînin. Ji hinek din rêzdarî û dilrehmî payîn vala ye. Kesek ku ev qasî xirabî li xwe bike, mafî wî
ji ti rêzdarî û eleqe û rehmêranîne. Eleqeya me ya sosyalîst ya rastî ji bo dawî li vê anîne. Hinek ji ve hevce bike dikare komek orî jî behecibîne, dikare komek bîrdoziya cuda jî bê esas girtin. Ne tenê di sosyalîzmê da, di nava me da ji van tevan rev heye. Yên li gorî rastiya ol, rastiya netewperestî, nizanim vê felsefeyê dibe ku ev şêweya fikrek pir başverû ji be